Fermandariya Giştî ya Qesedê bi boneya salvegera şeşan a rizgarkirina bajarê Baxozê ji çeteyên DAIŞ'ê daxuyaniyek da. Qesedê diyar kir ku îro şeş sal di ser serkeftina dîrokî re derbas dibin û got, Qesedê û YPJ'ê bi desteka hêzên Koalîsyona Navneteweyî, Baxoz, baregeha dawî li Sûriyê ya di destê çeteyên DAIŞ'ê de mabû rizgar kir. Em tevayî şehîdên xwe bi bîr tînin. Em tevayî şervanên xwe silav dikin. Qesede destnîşan kir ku ji bo rêgirtina li ber vegera DAIŞ'ê kedên zêdetir, tevkariya îstîxbaratî, ewlehî, herêmî û navneteweyî pêwîst in û wiha domand, Di demekê de ku dewletên mezin li hemberî rêxistina terorîst bê çare mabûn, hêzên me DAIŞ têk bir, ewlehî vegerand û cîhan ji şer û terorê bi dûr xist. Lê bermahiyên rêxistina terorîst a ku gefên domdar li ser ewlehiya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê çêdikin, hîna hene. Çalakiyên hêzên me yên li dijî şaneyên DAIŞ'ê berdewam in. Di encama çalakiyan de gelek çete û serçeteyên DAIŞ'ê hatin girtin ku hin ji wan di êrişên li ser girtîgeha Sînaayê de cî girtibûn. Qesedê anî ziman ku DAIŞ sûdê ji êrişên dewleta Tirk a dagirker digire û hewl dide xwe zindî bike û wiha pê de çû, DAIŞ'ê piştî rûxandina rejîma Sûriyê gelek çek bi dest xistin, êrişên xwe zêdetir kirine. Li aliyekî din, Çaranûsa bi hezaran DAIŞ'iyên girtî û malbatên wan ku piraniya wan ji welatên biyanî ne, pirsgirêkek e. Pêdiviya vê pirsgirêkê jî bi çareserî, tevkariya navneteweyî, avakirina dadgeheke navneteweyî heye. Ji bo rêgirtina li pêşiya belavbûna fikrên tundira û ên DAIŞ'ê, pêdivî bi danîna stratejiyên demdirêj heye. Qesede diyar kir ku ji bo qurbaniyên sûcên rêxistina DAIŞ'ê a terorîst jî divê edalet pêk were û got. Ji bo DAIŞ sûdê ji rewşa bêîstîqrar a li Sûriyê wernegire, desteka siyasî û leşkerî ya domdar hewce dikin. Tê zanîn ku ewlehiya herêmê û cîhanê heya radeyeke mezin bi pêşîlêgirtina li vegera DAIŞ'ê ve girêdayî ne. Em ê misyona xwe ya tekoşîna li dijî terorê û misogerkirina siberojeke aram ji bo tevahî gelên herêmê bidomînin. Lê ev misyon beşek ji cenga xwecihî û navneteweyî ya li dijî wê ye. Em bang li hevkariya xwe û civaka navneteweyî dikin ku di vê cengê de bi me re bisekinin da ku ewlehî û aştiyeke daîmî û edalet pêk werin.